Ji bo çareserkirina kêşe û kêmiya avê, Rêveberiya Ava Zaxo bi rêka tankeran ev e çend sal e avê vediguhêzine çendîn gerekên vî bajêrî û digel kempên awereyan. Lê ev e dibî de zêdetir ji çar sal e parên xwediyên tankeran pê nehatîne dan û şofêr daxwaza parên xwe dikin û dibêjin çi dergeh nemayne ku me nequtayn lê kesê xwe li me nekiriye xwedan. Em 18 sere bo awarê, batîfê, derkarê, vêrê, bêrsivê, kempê, daxilî, hindî daxilî muhafa qeza Zaxo bit me bona avê birî. Em miraca avê dikîn, seyda dikîn, seyda haşin, bêştin ne tabiî me tabiî wezaretê ye. Me tabiî çûnde miqabele li gel seydayê qeymaqam kir, gotî bo bona elacekê kin. Êş nîka kîtab bo me çêkirin. Hêj kîtab çênekirî. Başê ya seyda, bila te got bo mesela heyva êk, du, sê. Me pê çênabe şûl nekin. Baş em xwedan eyalîn û deyndar û xwedanê gazê û wan. Xwedê cemaetek me sayiqek me celteyê lê da ji qehra da. 21 melyonê ne bi devî xweş em miraca kê bikin. Cîha em miraca dikin van dengê me bigehîne erdekê cîhatekê bo me helekê bikin em 18 seyarên xwedan eyalîn. Êkî êk me dest pê kirî ji 2016 heta 15 11 yanî teqrîben salek bêje. Em 18 seyare ne. Hemî jî xwedan aîle ne. Em pêdivî mesrofatan weke xudanê gazê dibêjit me ka para, xwedê fîter dibêjit me, yê tayra yê dî mesrofat jî tu bizanî gelek in. Ev jî em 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 nizanim ji bêjin kê em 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 miraca hemî dirayê kirî. Miraca hemî dayra jî me yê kirî. Miraca hemî bigavê midîrê zanitin. Qeymeqam zanit. Ev yê me zaxo hemî zanin. Me miraca gelek cayê kirî ewan gotî me herin wezaretê. Wezaretê jî bira heke tu biçî wêrê jî belkî ya ji bibe dibêjit pare nîne. Em muhtac in yani em em ne ji qestîka tên hûn diçin. Li ser vê çendê me xwe gihande Rêveberiya Ava Zaxo. Lê rêveber berhev nebî çi daxuyaniyan bidito. Şofêr jî dibêjin bi tinê hebên aramker bi me dihêne dan li şîna pareyê me bi me bihête dan. Rêveberê avê jî dibêjit herin wezaretê. Ê baş e ma çi destê me tê em ran biçin wezaretê. Ma ne me yê bo îş wekî lazim e ew biçit wezaretê. Em çi ji wezaretê zanin. Yê me bo şûl kir bila ew dîv parên me bigeritin. Ew tehmila mesuliyetê dikitin manê em neşên. Em ra biçin wezaretê, wezaretê bêjit te bo min şûl nekiriye. Lazim e midîrê avê bo min lê bigeritin. Min bo midîrê avê şûl kirî ne bo wezaretê şûl kirî. Ez wezaretê nas nakim. Ev çend ca ofîserê me înan. Yani em ji dev midîrî hepkê min sekinin. Dev seydayê qeymeqam dibêjit herin telefona midîrî kir. Ew ji her çi nîne. Xwedê em ne berhevin yek rojî şûl bikin bu dayra. Çunku me da dil em neşin zîdetir şûl bikin. Digel berfirehbûna bajêrê Zaxo roj bo rojê xwest li ser avê zêdetir dibît û ji kevin de kêmiya avê li vî bajêrî hebûye. Serarayî derbasbûna zêdetir ji 17 kîlometrên xabîrî di nava senterê bajêrî de û hebûna pitirî ji 100 bîrên avê lê zorbeya tax û gerekên Zaxo ji bê avî dinalin. Lewran Rêveberiya Ava Zaxo bi rêka 18 tankeran av bo wan kemp û gerekan dihate dabînkirin. Lê di nûke de ne Rêveberiya Ava Zaxo ne cihên şolejê parên zêdetirî Ji çar sala yên şofêrên tankeran dabîn naket. Zêrevan Gulî, Badînan Sat, Zaxo.